Jixwe hûn dizanin îro du roj agir li navçeya Zirganê ji aliyê Tirkiyeyê pê pê dikeve. Li vir berxwedaniyeke mezin bi rastî ji aliyê tîmên agirkujiyê hene. Li vir de endamê tîmên agirkujê ji ber ku hewldanên dikirin bi rastî min kêliyên wan dîtin ku çawa di ber xwe didin dixwazin vî agirî kontrol bikin ji destê xwe şewitîne. Silametiya xêrê be. Hûn dixwazin çi ji me re bêjin? Bi rastî we kedeke mezin da ku ev agir zerer li herêmê çêneke. Xwedê me dixwest em ev alem gelek teebîne û alem feqîr in em dixwazin mewsima wan bi xêr û selamet der bigê serî. Ji bo navî hawî em ketêne ala esas em zergenmî xelas kin. Sehra me xera bû bi rê de û Sehra we xera bû agir. Agir vemiriye. Agir hat ser me. Hûn selamet in niha? Ya elhamdulillah em selamet in. Hinek şewat heyî elhamdulillah selamet in. Selamet be. Destê we sax be. يعطيك العافيه الله يعافيك اخوي الله يعافيك. يعني بصراحه موقف رجولي شفت انا من يومين انا عم راقبكم. الحمد لله هذا واجبنا واهم شيء انه العالم بخير وسلامه تخلص والحمد لله الله فكانا اطفائيه وتركس والحمد لله الياتنا واحنا طلعنا سالمين يعني وفدى الشعب واحنا كلنا خدمه الشعب ان شاء الله. يعطيكم العافيه الحمد لله على السلامه. الله يسلمك يا رب. بله. Belê bi rastî yanî min wan destpêkê de got min wan dî di kêliyên zehmet nava şert û mercên yên giran ba pêlên agir wan rê neda agir. Di encamê de jî ji destê xwe tev de şewitîne. Silametiya xêrê ji bo wan be. الحمد لله الحمد لله انه حد ما الشباب ما صابوا شيء هاي الحروق عادي.